Lê temaşevanê ca di nava welatên xwedî bandor li ser astê herêmî cîhanî, Amerîka ji wan welatan e ku zortirîn dûrpêçên dijwar dixe ser rejêma Sûrî. Taybetî jî sizayê Sîzer ku yekê sizayên herî dijwar e bo ser rejêma Sûrî û wan aliyan wan rêkxirawan wan welatan ku alîkariya vê rejêmê dikin. Helbete ev siza ji yekê derbas be, dibe yekê ji sizayên din yên tundtir be ji ber ku êdî dûrpêça di asayîkirina peywendiyan bi vê rejêmê re bêguman dirûst dike. Di demekê de ku hem welatên herêmî, taybetî jî yên herêmî ser astê nêvdewletî wisa nayête dîtin ku hewl didin peywendiyan digel Esed asayî bikin. Doktor Se'deddîn Mala şirovekarê siyasî ew li bajarê Duhokê digel me ye. Doktor êvara te baş be. Êdî ez barim te ew rapor guhdarî kir ku ji bo civata nûnerên Amerîka dê bê şandin bibe biryar, yasa, ku asayîkirina peywendiyan digel rejêma Sûriyê êdî asteng bike. Tu vê pêşhatê çawa dibînî gelo? Ew bi xwe yanî texmîna min xwendina min jê re şek nîne yan jî goman tune ku ew proje wê bibe biryar. Wek berî nihaka jî gelek proje û bûne biryar di derheqa rejîma Sûrî de. Û wê ev jî bibe biryar yanî hem Civata her du civatên ê ê teşrî'iyê yê ku li Amerîka wê yanî erê bikin û her wiha Joe Biden jî serokê Amerîka wê wê li dij ne ranaweste ji ber yanî rewşa ku iste rejîma Sûriyê tê de derbas dibe. Guncaw e ku ev ev proje yanî Belê diktor bibore kewata ke ev ev bi biryar tu dibêjî muhtemel e bibîte biryar. Tesîra wê li ser çarenivîs û mesîrê hikûmeta Esedî çi be gelo? Tu zanî ew yanî siyaseta Amerîka bi du aliya de ji alîkî de ne li dijî tetbî'ê yan jî em bêjin başkirina dan û sindinên welatên erebî bi bi Sûrî re ji ber rejîma Sûrî yanî Amerîka naxwaze rejîma Sûrî a rejîma Beşar Esed bikeve lê di eynî wext jî de di bin bandora wê de bimîne di riya van bi uqubat em bêjin yan jî sizanê ku li dijî ew ê digire wê Esed bimîne ev daxwaza daxwaza hemûyan e yanî em babilin dewletên erebî, Îsraîl û Rûsya û koalîsyona a nevdewletî jî dixwazin Beşar Esed bimîne. Lê yanî zeîf bi û ji ber alternatîvî bedîlê wî na mesela yanî ev hêzên ê ixwan çî ê ku yanî tundrew in û her wiha yanî dixwazin ku Rê li ber nifûzên ê Tirkî û Îranê jî di Sûrî de bigirin. Ev rejîm wê yanî Amerîka dixwaze bimîne lê di bin Pirsiyarê min ew bû bo çi dixwazin bimînin te got ewan Esedekê zeîf divêt ji ber ku alternatîvê wî nîne alternatîvê ewî hey di berjewendiya van welatan de nîne. Rûsye, Amerîka, Îsraîl û welatên din gelek dij îhtîmala dijheviyan hebe lê li ser Esedekê tu dibêjî mutefeq in. Hejmûna Sûrî, hejmûna Îranê û Tirkiyê li Sûriyê hejmûneke gelekî berfireh e, ya konkrêtî ye, ya bi bandor û karîger e jî. Gelo mawsa bi sanahî ye hejmûna van welatan li Sûriyê bête kêmkirin? Cografî di destî de ye. Rast e, di teswan de yê lê eger hat û teswiyak yanî bêçaseriyek ji krîza Sûriyê bê dîtin, ev Wê destê wan kurt bibe di hundirê Sûriyê de yanî bi taybetî Tirkiye û Îran û piştî lihevkirina rejîmê Sûrî û welatên Ereban û parastina Îsraîl. Îca gav tên avêtin berî nihaka wek hûn dizanin Beşar Esed çû ew lotkeya Erebî li Cedde û nihaka jî çû Mename li Behrên. Û yanî hevdîtin bi serokên ê ereban re kirin. Ev hem daxwaza Amerîkayê û hem jî a Rûsyayê. Yanî hedef cihê ye. Belam yanî rîga di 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 mabûna bihiştina hiştina Beşar Esed li ser rejîmê daxwaza hem Amerîka û welatên Ereban û Îsraîlê. Belê Doktor tu zanî jî du welatên din hene ji Tirka û Îranê zêdetir bandoriya wan heye ew jî Amerîka û Rûsya ye û her dem jî li civata ewlekariya nêvdewletî mafê vîto li dijî hev du bikar tînin li ser Rûsyê ke hata ev du welate sebaretî vê rewşa tu behs dikey hev dê li hevhatina wan hebe gelo mutefiq in yan berûvajî? Na yanî ji bo em bêjin di mesela ew sizayên ku Amerîka li dijî Rûsya navê çi Sûriya werdigire Rûsya li dij e bêguman û vîto bi kar tîne. Lê di di biryarên ê ku Amerîkî girêdayê sînator û û û kongresê Amerîkî yanî Rûsya nikare tiştekî bike, vaya girêdayî ew ê ye. Lê wek min got yanî parastina vê rejîmê li gor daxwaza her du aliya ye Rûsya û Amerîka welew nihaka gelekî aloz bûye û her du welat jî yanî mijûlî pirsên mestirî global di dinyayê de mesela şerê Ukrayna mesela Xezze û wekî dîtir yanî ji Sûriyê re ne gelekî valayî ne gelekî em bêjin pirsa Bişar Esed ne gelekî aktuêl e ji wan re. Ew xîlaf yanî heye ew em bêjin hemahengiyê leşkerî di hundirê Sûrî de ne wek caran wek destpêkê ev serê du sala hema sê sal belkî rawestiyayî lê wekî dîtir yanî têkeliya wan hene. Belê nîqaşeke xweş e diktor tu behsê siyaseta li pişt perdê dikey. Kewata ev du aliyên li ser ekranan çi dibêjin pêşberî raya giştî li pişt perdê tiştekê din e. Tu li Swêdê hatî û tu li Rojavayê Kurdistanê bûyî tu derbazî Başûrê Kurdistanê bûyî. Rojavayê Kurdistanê Bakur û Rojhilata Sûriyê jî rewşeke taybet heye. Amerîka li wir zêdetî hejmûna wê heye û di çarçovê guhartinên dramatîk yên rewşa Sûrî bêguman bandorî û karîgeriya wê heye. Te rewşa wê rê çawa dît gelo? Dê bi wê rê çi bê kirin? Ew li kîrê vê muadilê daye? Rewşa yanî rêvberiya xweser ku nav lê dikin yanî li gor şehadeta ev kesên ku ji ji herêma rejîmê tên yan jî ji aliyê rejîm ew herêma ku dibin dagirkerê ya Tirkiye û tundrewa de ye ew dibêjin yanî herêma a rêveberiya xweser Nisbiyen çêtir e ji ji herêmên dîtir û wekî dîtir yanî gelek aloziyê wan hene, gelek kêmasî, gelek kurtî, gelek kêmasî hene. Lê ew jî di çarçewa Sûriya ku Sûriye welatekî di şer de ye û û perçekirî ye û û embargo li ser heye gelek zehmetiyê dibînin. Lê wek min got nisbiyen dibêje ji perçeyê dîtir baştir e di warê ekonomî û ewlekariyê wek dîsa di. Lê yanî ji her alî ve jî şer tê kirin bi taybetî ji aliyê teror, terorîstan, DAIŞ û Tirkiye û heval û çeteyên Tirkiye û ê Îranê û ê rejîmê. Taybet piştî van êrîşên Tirkiye li ser yanî binesaziya ya ji înfrastruktura a herêmê gelek rewş yanî xerab bûye daxewa. Sûriya nihaka bi giştî Sûriyeke yanî hatiye perçekirin li ser çar çar aliyan çar perçan û gelek em bêjin şirovekar yan jî em bêjin xelkê Sûrî êdî qebûl dikin ku çareserkirina yanî em bêjin ji nû ve yekitiya Sûrî tenê kare li ser li ser bingeha a federalîzmê çê bibe. Eger rejîmek yan jî bi sîstema federalî li Sûriyê çê bibe wê çaxê yanî kêm pêkhatiyên Sûrî û taybet Kurd jî karibin bigihên mafê xwe. Belê. Belê. Gelê spas birêz Doktor Saadedîn Mala, şirovekarê siyasî li Dihokê. Spas Doktor.